Gelo dixmanê welatparêz, em îro cardin li ser lîngan e. Deng deng yek. Berxwedana Qesedê! Bijî berxwedana gelê Kurd! Edalet! Edalet! Gelê Mexmûrê yê welatparêz, gelê. Şehîd ronahiya rêya me ne. Gelê me yê welatparêz, destpêkê de hûn hemû bi xêr hatin ser çavan. Wek tê zanîn ev pênc roj in çeteyên girêdayî dewleta Tirk Erdogan bi tundî êrişê xaka Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê dike. Em weke gelê wargehê van êrişane bi tundî şermezar dikin. Di heman demê de berxwedanên Qesedê, YPG, YPJ û hemû hêzên parastina cewherî yên ku li hemberî dagirkeriya çeteyan li ber xwe dide silav dikin û di heman wextê de berxwedana gelê Rojava yê Şêxmeqsûd û hemû navçeyên ku li ber xwe didin gelê wê berxwedana wan silav dikin. Wek tê zanîn niha şerê cîhanê yê siyem di Rojhilata Navîn de tê jiyankirin. Navenda wî ji Kurdistan e û hêzên parastina gel yên QSD, YPG, her wisan YPJ di heman dewrê de ji bo parastina nirxên gelê Kurd li ber xwe didin. Nimûneyên wisan di dîroka 2012 an de hat jiyankirin. Her wisan dewleta Tirk bi çeteyên DAIŞ'ê yên ku dinya giştî li hemberî wî li hemberî wan matmayî ma êrişê nirxên gelê Kurd û Rojavayê Kurdistanê kirin. Lê xeyalên Erdogan yên ku dixwestin li Rojavayê Kurdistanê bi destê DAIŞ'ê gelê Kurd bidin şikandin, îradeya wan tune bikin, her wisan keç û xurtên Kurd bi berxwedana gelê Kurd ya her çar parçeyên Kurdistanê çeteyên ku bûbûn belaya cîhanê giştî hatin tunekirin û bi tunebûnê re rû bi rû man. Niha dema em berê xwe didînê êrişên ku niha tên jiyankirin bi çeteyên cuda ku dixwazin xaka Sûriyê parçe bikin û di heman demê de hebûna Rojava, statuya ku niha li Rojava weke rêveberiya xweser ku ev 12 sal e gerê herêmê bi berxwedana xwe bi xwîna zarokên keç û xurtên Kurdistanê xaka ku hatî rizgarkirin dixwazin ji nav bibin. Em ji ji vir banî cîhanê giştî dikin. Ev êrişên ku tên kirin dibe ku bi navê çeteyan be. Lê hinek hêzên weke dewleta Tirk li pişt van êrişane berdewam piştevanî ji van çeteyane re dikin. Berî ku komkujî li Rojava. Li ser gelên ku li Sûriyê jiyan dike çêbibe, pêwîst e li erk û berpirsyartiyên xwe xwedî derkevin. Dewleta Tirk ji 2012 heta roja me ya îro bi çeteyan êriş dike, bi balefirên bê mirov. Dîsan rêvebir û berpirsyarên herêma xweser dike armanc. Bi dehan şehîd, bi dehan pakrewan û pêşengê vê civakê şehîd xistin. Nekarîn îradeya gelê Rojava bişkînin. Nekarîn xaka Rojavayê Kurdistanê yê ku bi xwîna şehîdan hatiye rizgarkirin, nekarîn vala bikin. Niha dikeve di nava heman hevesê, dixwaze ku xewn û xiyalên ku weke xeta Osmanî ji Helebê bigire heta digihe Kerkûkê bixe bin xizmeta dewleta Tirk de. Lê gelê me û hereketa me û pêşengên civaka me di ferqa vê yekê de ne. Em weke gelê wargehê dibe ku bi kîlometreyan ji gelê Rojava dûr bîn. Lê dilê me li gel wan e. Em heta dawî piştgiriya berxwedana wan dikin û silavên gelê wargehê ji wan re rê dikin. Bila dost û dijmin baş bizanin. Ev îradeya ku heta asta îro hatiye, ji îro şûn de bi şer, bi kuştin, bi talankirinê wê nikaribin îradeya gelê Kurd ji nav bibin. Hêzên ku dixwazin bi şer pirsgirêka Sûriyê çareser bikin, lê baş dizanin ku pirsgirêka Sûriyê bi şer çareser nabe. Tenê pirsgirêka Kurd li Sûriyê wextê hat çareserkirin, rêveberiya Rêveberiya Xweser ku weke giştî civakê ji xwe re dipejirîne, li wên derê statoyek ji bo wan hat dayîn, wê demê wê aramiyek bikeve Sûriyê. Di heman demê de êrişên ku tecrîda ku li Îmralî tê meşandin ji van êrişan ne qut e. Ev qasî 44 meh in tu agahiyek ji Rêbertî nîne. Evane nîşaneya wê yekê ne ku li hemû cihê êrişê nirxên gelê Kurd dike. Rêber Apo weke ku di hevdîtina herî dawî de dayî diyarkirin, xwedanî wê qudret û heybetê ye ku di Rojhilata Navîn de bikaribe aştî û çareseriyê pêş bixe. Lê dema îro em temaşe dikin, hêzên ji derve her çiqasî van çeteyan li gorî berjewendiyên xwe sinirekî ji wan re diyar dikin û dixwazin li Sûriyê tevilheviyekî çêdibe. Dibe ku ev şer li Sûriyê nesekine, belavî giştî Rojhilata Navîn bibe. Em ji weke gelê Kurd pêwîst e ji hemû demê zêdetir li erk û berpirsyartiyên xwe xwedî derbikevin, li şervanên xwe xwedî derbikevin, li kêleka wan li beramberî vê dagirkerî û wê hovîtiyê berxwedanê bidin meşandin. Li ser vî esasî herî dawî em bi navê gelê wargehê piştevaniya xwe ji bo gelê Rojava didîn diyarkirin û her wisan ev şer şerê man û nemanê ye. Pêwîst e li kî dera cîhanê dibe bila bibe gelê Kurd di ferqa van lêstok û van şerên ku niha li Rojhilata Navîn de tê kirin li beramberî wê berxwedanê pêş bixwin. Em weke gelê Kurd tenê çareseriya me di berxwedanê de ye. Her ku em li ber xwe bidîn, dijminê me wê zeîf bibin û wê têk biçin. Li ser vî esasî em berxwedana wan silav dikîn û dibêjin bijî, bijî berxwedana gelê Rojava, bijî. Bijî berxwedana QSD, YPG, HPG, bijî bijî berxwedana gelê Kurd. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî berxwedana Rojava, bijî berxwedana Rojava. Bijî berxwedana QSDê, bijî berxwedana QSDê, bijî berxwedana YPJê, berxwedana YPJê.